24 ê heyva yekê saeta kurmancê me yeke zifistanê tev de xweş. Bijî berxwedana Rojava û bijî yekîtiya Kurda. Saeta kurmancê xe Kazexistan tev de xweş. Saeta Kurdê Kazexistan tev de xweş. Îro 24 ê heyva ewil. Bijî berxwedana Rojava û bijî yekîtiya Kurda. Ev jî mekteba pênca ye. Saeta kurmancê me ê Kazaxistanê tev de xweş, Kurdê Kazaxistanê saeta we gelek xweş. Gelekî spas ji bo we, ji bo arîkariya Rojava û Kurdistanê. Saeta we xweş. Tevda Kurdê Kazaxistan gelek spas ji bo yekitiya Kurd, ji bo berxwedana Rojava. Saet xweş. Spasiya birayê xwe Arif Gelkî dikin, spasiya birayê xwe Brahîm dikin. Saeta we xweş ser vê alîkariyê. Saeteke baş kirin miletê me Kurd re em gelekî spasiya wan dikin. Bismillahirrahmanirrahim. Ev ewel medrese ye. Saeta gelê kurmancê me tev de xweş ê kurmancê her çar parçeyê Kurdistanê. Ser musaada we yê xweş ji birayetiya me yê Kurda û yekîtiya me yê Kurda. Kurdê me Kazakistan. Saeta kurmancê me yê Kazaxistanê tev de xweş be inşallah. Xwedê xêra we qebûl kê û bijî yekitiya we Kurdî, kurmanciya me hemû tev de ne, bijî yekitiya kurmanca, bijî berxwedana Rojava. Îro 24 ê heyva yekê ye, em Rojavana, medresa Sisiyana, mekteba Sisiya, şukrama ji Kurdê Kazaxistanê gelek gelek spasiya we dikin ji bo yekitiya kurmancê me, ji bo alîkariya we ji kurmancê me û Kurdê me, saeta we tev de xweş, bijî yekitiya Kurda û Rojava. Saeta we gelek xweş. Em jî ana em li mekteba didwa de ne. Saeta we gelek xweş ser alkariya we. Saeta kurmancê me ê Kazaxistanê tev de xweş bê. Havaya mekteba didwa ye. Saeta we gelek xweş. Ser musaeda we ji kurmancê me tev de, kurmancê Kazaxistanê û her çar parçeyê Kurdistanê. Gelkî saeta we xweş. Bijî berxwedana Rojava û bijî yekitiya kurmancê me. Destpêkê de spasiya xwe kurdê xwe yê ê Kazaxistanê dikin. Îro milet kêfxweş e, saeta we xweş. Bijî Kurd û Kurdistan. Saeta te xweş, saeta kurdê Kazaxistan tev de xweş ser alkariya we ji me re ji bo bajarê Rojava gelek Bijî berxwedana Rojava û bijî yekitiya kurmancê me.